Wekî miletê Kurd îro em destê xwe deyn ser demîr û wijdanê xwe em dijî va êrîşên dewleta Tirkiyê hovane ku îro li ser miletê me tê kirin bi taybet ser miletê sivîl îro ku hedef digire ser jin, zarok, ixtiyar ku îro bi teyara wa tompebaran dike gerek îro em jî kê xwedî li vî miletê xwe yê Kurd li ku bi hedefa dewleta Tirk îro ji va êrîşa qirkirina gelê Kurd ne tenê li Başûrê Kurdistanê Li hemû perçeyên Kurd, her çar perçeyên Kurdistanê îro Kurd tên hedefgirtin. Bi rastî îro em jî kê wek miletê Kurd, wek jin îro em ê xwedî li miletê xwe derkevin. Em ê destê xwe deyn ser demîr û jidanê xwe heya nî ku em bigihên azadiya miletê xwe, azadiya Welatê xwe azadiya serokê xwe. Gelek xwe ker û lal dikin yanî bi rastî jî em bêjin cihê şermezarî ye, şermezarî tenê ne bes e. Taybet Başûrê Kurdistanê de gerek bêhtirî xwe helwesta xwe zelal bike hemberî va êrîşa va top û teyarê îro êrîş ser gelê me dikin. Yeka hûn zanin zeîfbûna pkk zeîfbûna Başûrê Kurdistanê ye. Pkk stûn e îro ji bo her çar parçeyê Kurdistanê. Pkk hate damezrandin ne ji bo malbatekê a ne ji bo eşîrekê hatiye damezrandin ji bo her çar parçeyê Kurdistanê. Îro em dibînin Erdogan bi top û teyare êrîşî ser gelê me dike. Cîhan xwe ker û lal kiriye. Bi rastî jî gerek taybet gelê Kurd em li ser piya bin. Tiştê ji me tê xwestin heke gelê Kurd em bêhtir rûyê wî reş bikin di nava cîhanê hemikî de û em bêhtirî em li ser piya bin piştgiriya şervanê xwe bikin, piştgiriya welatê xwe bikin, axa xwe bikin îro ev tê xwestin. Taybet gelê me yê îro li Ewropa jiyan dike gerek bêhtirî xwe derê sefareta de çalakiyê xwe berdewam bikin, li ser piya bin, dengê xwe bikin her derî. Îro ev Erdogan Ji bo qirkirina Kurda hemî ye, bi rastî jî ne ji bo hizbekê tenê me got, ji bo Kurda qir bike. Wan wekî ke em dizanin dijmin ji xwe sekin lê tune ye. Ji ber ew hişmendiya wî şofîniyê ya dijminayeta ji bo gelê Kurd wek li Efrînê wek li hemû deverên Kurdistanê dagir dike, li hember wê nayî gerekî gelê Kurd yanî gelekî çi bike. Ji xwe dijminê gazin jê nabe lê a pêwîstî ke dikeve ser milê me de wek gelê Kurd Gerekî rojane em li ser piya bin, em bi çalakî bin, em xwe bi rêxistin bikin. Ji ber ev dijminê hovane ti rengî nasekine yenî ji ber hişmendiya wî dagirkirin e û qirkirina gelê Kurd e. Lê vê dekê gerekî em çiqê sîser xwe bisekinin ji ber em girêdanê me bi şervanê me re hebin, em piştgiriya wana bikin.